xwendekar di zanîngeha nîzamê de, nîzama Beis me pir zehmetî dî ku me em zimanê xwe fêr bibin yanî ev rewşa yanî gelekî zehmet bû yanî. Hîro piştî ku me hêzeke xwe yê mezin çêkir, me zimanê xwe yê kurdî pêş xist, me karibû zanîngeh û dibistan û hemû tiştê ku girêdayî xwendinê me ji teleba re pêş bixista, rejîmeke nî hatî li hamberî me ew jî dixwaze weke nîzamê Beis vê zimanî tuneyî bike yanî. Lê em vê tiştî şermezar dikin. Em naxwazin va tişta dubare bibe û em wek mamoste û xwendekar û malbat û her kesî kurd em daxwaz dikin ku zimanê me yê kurdî wek zimanê erebî hamberî hev wek hev be. Cejn zimanê kurdî li hemû çar aliyê Kurdistanê Bakur û Başûr û Rojavayê Kurdistanê ez pêrûz dikim. Li hemû şehîdên me yê ku me bi wana em bêjin bi xwîna xwe welatê xwe dane û em hîro parastina ku em werin vê derê bigine vê astê ku em bi zimanê xwe bixwînin û ez pîroz dikim li hemû dayikên ku hêsrê wana dilê wana şewitiye ez bi wana pîroz dikim hemû mamosteyê xwe dibistanê lê ema em bêjin axaftineke me heye ku hîro va rejîma vedigere weke rejîma dema behs dike ye mirovekî din ê ku em bi Em bi zimanê xwe biaxifin û em bêjin zimanê me hebûna me, zimanê me nasnameya me. Dema ku em bi zimanê xwe neaxifin hebûna me jî tune, nasnameya me jî tune, kesek me nas nake. Min jî ne. Ez wek xwendekara Dibistana Şehîd Seydo cejna zimanê kurdî li hemû gelê Kurd û Kurdistanê û li Rêber Apo û li dayikê şehîdan û mamosteyên xwe pîroz dikim. Destpêkê her mirovek bi zimanê xwe, bi nasnameya xwe tê nasîn. Em jî wek Gelê Kurd bi zimanê xwe, bi nasnameya xwe yanî zimanê me me pênase dike. Hîro jî yanî rejîma Sûriyê a hîro naxwaze em bi zimanê xwe bixwînin. Rejîma îro jî wek rejîma Behs a berê dike ku naxwaze em bi zimanê xwe bixwînin, bi zimanê xwe tev bigerin. Dixwaze minha jî biguhere yanî em bi zimanê wan bixwînin. Lê wekî ku maf ji her kesî re heye ku bi zimanê xwe bixwîne, mafê me jî heye ku em bi zimanê xwe bixwînin.